Eve me digotê vêrê me digotê taban nikem li biçekê bê serber kirî şûl ser zeîf bî min hind îhtîmal neda bê eve bigotine vê xurfa tabê me digotê xurfa tabê me resim pê te teb'a dikirin reş û spî ne milewin derman me hebîn me wereqa zehf bîn me li vêrê teb'a dikirin me ev cîhazî navê vî cîhazî larger e eve sala heftê hostayê min ji Bexdayê nadî za 10 dînara bi 8 dînara bi çendê bû me înabî heta nûke jî wê şûl dike temama şûlê xwe bes Nûke derman û tiştê wan mayne. Ev jî hemî ji erşîfê min e yê vê yê vê studiyê me digotê wê wê ya vê wênegiriyê erşîve hemî bi hezarata ne ku ê ku 200 û 500 hesî nûke bo te heta 50 hezara filma derêxim hemî ew yê min li vêrê standîn û me bo alemê tab'e kirîn û ev ê tenê ji ha nûke jî min hinde derman mayîn ev e ev e dermanê wan mithebit û mihellil me digotê hay bo mîdrokînon sîlfon karbonat ev e dermanê wan me li vêrê çêd kir û me tab'e dikir. Û resmêt adî me dan alemê. Xwedê berê bo min gelek mereqtir bî. Bo min gelek berê mereqtir bî. Şolê te te'bê pê vebînî gelek zewq e. Yanî cana ema saet saet mînê vê mezelê ve tarî me resmê alem hecî teb'e kir. Şûl hebî zehbî ne wek nûke bî. Nûke bî telefon evê telefonê walla mala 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 misawira tedmîr kir. E û de'm jî elhemdulillah çi de'm bû me nîne. Elhemdulillah Xwedê diqedîn muhîm. Ne bi Xwedê hingê bû me xweştir bî û zewiqtir bî û mereqtir bî ne wek nûke. Nûke tu nayê li te min rastînî. Telefona xwe distînî telefona te bû te Bê mesreftir û çêtir e. Mom ev kesayetiyê wênê bi vêrê ve çi kesayetiyan e ev ê tenê kurd in, sax in, mirî ne? Belê, belê, xweş pirsyar e. Ev ê tenê hemî xelkê zaxo ne, mirî ne. Kêm, kêm nav diheyîn sax. Ev ê tenê hemî mirî ne, xelkê zaxo ne. Meselen kurî wî dê têtin, dê bişte ber rismê babê min, wê çûyî ber rehmetê, bû min lê bide, dê navî did min. Ez ê lê dim hemiya hosa nava ser nivîsim û li vêrê dim her yekê navê wî teb'an heqê min din min û ev ji hemû wek merezekê min ê lê kirî û min mecalê heyî hêj sê metra wê ve jî biçim ez ê hemiyê hemiyê kim wek merezekê lê kim û mirîne û sax jî tê de ne. Vêca bigire ji vêrê wicûhayê me yê zaxo ne meselen pêşê me ne axawatên meselen kemîsal ev e meselen rismê Hazim Begî ye. Wê te meselen yê mala Ebdî Axa ne, Bişar Axa ne, biçikê wan in û yê feqîr in. Hemû nîne yanî cewazî li dev min nîne ev e zengîn ev e feqîr e. Bes li dev min nema hemî jî rêz û teqdîrê li dev me in rehmetî ne. Ekserê wan hemî rehmetî ne belê. Mam girtina wêna ji berê û nûke çend guherîn tê de hatiye kirin? Guherîn sadê sed wê bedil biye. Berî hingî ev guherînê tenê wextî me şûl dikirin li vêrê me resmê reş û spî li jûr ve çêdikirin. Me te'b pê vedît. Bes ew te'be gelek dev min bû min xweştir be nûke bi telefonê de saniyekê de hezar wênegan ez bikim tê de bû min ew te'ba wî xweştir bî û zewiqtir bî û mereqtir bî. Di dema hîk axiftin ya varê ye.